Nirxê ceh û genim li Rojavayê Kurdistanê wê bi çi qasî be? Me vîdeolek, grafîkek ji we re amade kirî. Bêguman ev demek bû ku cotkar li bendê bûn ka wê bi çi qasî ceh û genimê xwe bifiroşin Rêveberiya Xweser. Rêveberiya Xweser jî ragihand ku navendên Dêrezor, Reqa, Tebqa, Minbic û Kobanî ji bîstê vê mehê meha Gulanê ve berhemên ceh û genim dî werdigirin, wergirtin, ji xelkê wergirtin. Lê li Cizîra Rojavayê Kurdistanê jî ew ê 28ê vê mehê berhemên ceh û genim ji dotkaran bikirin. Li gorî Desteya Çandiniyê rûberê zeviyên genim yanî zeviyên ku genim lê tê çandin li navçeyên Rêveberiya Xweser digihê derdora 3 milyon donim genim. Lê sala par yanî 2021 Rêveberiya Xweser nirxê her kîlogramek genim bi derdora 1200 lêreyên Sûrî destnîşan kiribû. Heman desteyê, Desteya Çandiniyê ragihand ku ji ber rewşa hişke saliyê, rewşa keş û hewayê ya xerab, hatina bahozê, barîna tozê li navçeyê ew nikarin qebereya berhemên genim ji bo îsal texmîn bikin. Yanî nizanin wê çiqas genim li zeviyên çandiniya genim were çandin. Rêveberiyê 32 navend li navçeyên xwe destnîşan kirine. Ji wan 28 navend ji bo wergirtina berhemên genim in û çar navend jî ji bo wergirtina berhemên ceh in. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê jî navend û embarên Rêveberiya Xweser dikarin heta derdora 570,000 ton genim wergirin. Li gorî ragihandina Rêveberiyê, kapasîtaya navendên wergirtin û embarkirina genim li Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî ye, di grafîkê de hûn dibînin. Li herêma Dêrikê, Dêrika Hemko 160,000 ton dikare were wergirtin. Li Tirbe Spiyê jî 24,000 ton dikare wergirtin, dikare were wergirtin. Li Qamişlo jî 90,000 ton. Li Amûdê jî 150,000 ton dikare were wergirtin. Li Hesekê dîsa 150,000 ton e û li bajarê Kobanê jî 30,000 ton e. Li li herêmên din jî bêguman hene. Li Dêrezorê 55,000 ton genim, li Reqa 80,000 ton genim e, li Tebqa 100,000 ton genim e û li bajarê Minbicê jî 9,000 ton genim dikare were wergirtin yanî kapasîta wan ev qas e. Ji îro roja yekşemê ye Rêveberiya Xweser nirxê genim got destnîşan kir baş bû. Yanî ev ji bo cotkaran bêguman baş e. Dubare dikim her kîlogramek genim wê di navbera 2000 heta 2100 lêreyên Sûrî be wê yanî rêveberî ji cotkaran bi ev qasî bikire. Kîlogramek ceh jî bi 1600 lêreyên Sûrî wê ji cotkaran were kirî.